Tenê di maleka xalî de maye. Digel xem û axîn ku kovana dijît. Hizrên kur û kiç û hevjîna xwe diket. Ku li roja dûy vê mehê rêka dervey welatî girtibû. Her çende bi dilî nebû, belê bê wî digel qaçaxçiyekî rê keftibûn. Ji bîstî mehê were deng û wênên wan nagehnê. Êvo min firê kir axir tasîrê rabû. Gela hez pişîka dersê pişîka min awal vê. Wekî zanî di derya îce de xendiqîne. Lê çi belgên piştrastkirî li ber dest nînin. Min gele muhawile rîdand kirin bê navê fireheke em piçekê neçit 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 neçit. Gote min tu her nahê heta min ya hey masincerî. Gote her mirovekê nahê ez dê çim. Madem tu neyê ez dê çim. Ê min gotê bila got nema te divêt me bideya qutan rêka Yonan. Yexte çêtir e. Min gotê yextê min a dîtî neçe. Yextê neçe. Guhê xwe bide min neçe. Rêkxistineka civakê sivîl e. Dûvçûna hokarên koçkirinê diket. Li gorî amarên wan yên ne fermî, dê ev sale de pitirî 10,000 kesan ji parêzgeha Dihokê qesda dervey welatî kirîne. Berê me me dîtin ku bes regezê nêr koça derve dikir. Belam nûke em bînîn ku regezê mê jî pişik koça derve diket. Rastî ewên ku ewên ku koç kirine derveyê welatî em bînîn ku 10% nûke regezê mê ye. Li dîv zanyariyan Rêzan Ebdurehman ya 43 salî û keça wê Sumeya 21 salî û kurê wê Bîlalê 18 salî digel neh kesên dî demê binavbûna yexta wan di navbera welatên Tirkiye û Yunan de çarenivîsê wan ne diyar e. Eyûb Nisrî Rûdaw, Duhok.